Teyrejîn, Mizgîn Ronak. Carna mirov dibe qey çemek diherike li nav dil û hişê mirov. Çemekî bi hêrs û hewar hewar, çemekî bêdeng û zexel. Carna mirov dixwaze ku ew çem her tiştî bişoj dil û hişê mirov. Carna jî mirov ditirse. Lê di hemû rewşan de jî mirov midstream e, yanî nêva çem an jî nev çem. Li her du aliyan jî av heye. Her çiqas mirov ew av bi xwe be jî piştî derekê êdî dibe xerîbê wê avê. Li nava çem û avê disekine û dixwaze hifza xwe ji wê av û çemê ku mirov bi xwe jî parçeyek jê ye bike. Ev rewş zor û trajîk e jî. Ji ber ku xerîb jî êdî mirov bi xwe ye. Wek wê meseleya ku dibêje xerîbên herî mezin ji nav nasên mirov derdikevin. Mirov jî ji bo ku ewqas nas e êdî xerîba xwe ye û ji bo ku xerîba xwe ye jî ewqas nas e. Tu av nikare vê xerîbiyê bişo û tu jê bir nikare vê nasîtiyê jê bibe. Wek pandûl dardarokeke li nava her tiştî asê dimîne. Ne diçe ne tê, Ne li erdê ye ne li asîman. Ne sekinandiye ne jî dilive. Lê çemê dil û hiş bi yê demê re diherike û her tişt diçe jî. Saetek paşê em ê êdî ne em ê niha bin mesela û sibê vî çaxê Xwedê zanibe em kî ne. Temam ewqas jî na. Lê hin tişt eynî bin jî em êdî ne em in. Haya me jê tune be jî guhertinên mezin çêdibin. Guhertinên nedîtî. Belkî xerîbiya herî mezin jî ev be. Mirov wisa hepsê nava çerxê dibe ku nizane û nikare bibîne ku çawa diguhere jî. Lê çi dibe bila bibe, dê guherînên xweş bên dîtin û demek bê dê her kes bibêje merheba. Merheba ji te re, ji we re, ji her tiştî re. Ji xwe jinan zû de ev merheba nexşandiye li dem û dewranan. Merhebaya jinên serwer û azadê ya ku niha dihêle gul li zivistanê jî vebin. Ew guherîna mezin e ku niha dihêle ev çem dil û hişê me me nexeniqîne. Guherîn, gelek delal û dijwar e lê dema ku wan jinên li paytexta dilê me wan cilên reş derxistin û virvirandin ser serê xwediyên wan ên rûreş, dinya çawa hejiyane? Hê jî diheje. Loma ye ku carna em dibêjin qey dil di dergûşa zaroktiyê de ye û bi xweşhalî me dihejîne. Çimkî ew reşahî çû, ew bêçavî, ew bêrûyî, ew bêbiharî qediya. Ji ber ku jîn hat dinyayê û wek ku min çend sal berê jî gotibû, Teyrejîn, teyrejin firiyan li her derê. Wan teyrejin û teyrejînan her tişt bi firê xistin, baskên jiyanê çêbûn, baskên demê, baskên çîrokan. Hebûna bi per û bask bû diyariya teyrejînan, hebûna ku têra xwe û her tiştî dike, hebûna ku tim li ser piyên xwe disekine, hebûna ku ji xwe pêvetir mineta wê ji kesî nîne. Hebûna ku bi çavên welê azad li her tiştî dinihêre ku tişta kes nabîne ew dibîne. Ji ber ku teyrejîn e ew hebûn, awirên wê her tiştên her tiştî dibîne. Heyv dilya, baskên te yên şîn, şefeqê tînin ber şibakê. Keçên kurd û ecem, şahiya te dinexşînin li xalîçeyan. Te bask hene heyv dilya, demsalên simbilî hene. Te bajarên êvarê hene, baxçeyên jîndar hene. Me tu tişt nîne heyv dilya, baskên te yên belek asîmanan dixemilînin, pelên çinaran dibarînin li ser serê cînaran. Baran dibare, em bi rastî jî ji te hez dikin heyv dilya. 23 Nîsana 2009an Zindana Elbîstanê, Dîwana Dilavî. Ev helbest ji firiya hat û xwe tev li vê gotarê kir. Qey heyv dilya bû ku paşê bû teyrejin. Ji ber ku yên heyv li dilên wan tune be nikarin bifirin. Çimkî tave heyv e ya ku per û baskên jînan çêdike ne? Bila sala nû baskdariya me û welatê me bi her awî bilindtir bike.